Baloya îşev niwaze bû ne wisa ye min hemû şevê de dans kir. Belkî lê xwezîka te ewqas micevherên buha nekiriye. Ne wisa cana min. Ji bo çi wisa nekiriba? Tu pir zêde balê dikişê ser xwe. Tu li belayê digerî. Tu ji bo wê xwe wiha dixemilînî. Tu tê nagihêjî ku li derdorê diz û rêbir tijî ne. Tu derbarê diz û rêbiran de pir xeman dixwî. Tu re çi heye? Ez beredayî diaxifim. Xwe bavêje! Tu baş î cana min? Erê. Tu kî? Xwe nîşanê me bide. Ez ji şerkirinê natirsim. Heke tu bikarî tev bigerî ez ê bi te re şer bikim. Lê tu nikarî xwe tev bidî. Tu dizanî hûn ketine dafikê. Siya we jî di kontrola min de ye. Lê binêre, kêr li ser siya me de daçikandiye. Ev bê îmkan e. Tê de lîstokeke ev nabe ku çêbe. Lê binêre! Ew rêbirê biraz dîsa bi ser ketiye. Kî dikare wî têk bibe? Xwezî em bizanibûya Bernard. Tu ji bo vê çi dibêjî Diego? Nûçeyeke xirab ha? Ewk, însan zaf bi hêşên ku micevherin buha bi xwe ve dikin û diçine baloyê. Tenê ew bi xwe sûcdar in. Erê, rast bêjî Diego, jin dixwazin micevheran bi xwe da bikin. Maria? Hûn girîngî nadin jinan. Ji xwe wisa ye. Hûn mêr bi rastî jî derbarê jinan de qet tiştekî fehm nakin. Ne wisa ye? Ohohoho! Tu dixwazî çi bêjî? Jin hergav li xwe baş dinêrin û ev mucevher jî ji bo parçeyekî zenata jinbûnê ye bi xwe va dikin. Ji bo parçeyekî zaneta jinbûyînê. Ez nikarim bawer bikim ka ez çi dibihîzim. Min nizanîbû ku Maria derbarê jinbûyînê de tiştek dizane. Lê çi hat ji şêlînkerê birazê Diego? Ew wek sêhirbazekî dixuye. Sêhirbazekî? Çawa çêdibe? Hemû qurbanan gotin ku wan nikaribûya xwe tev bidin. Mirov dibîne kevir her wekî ku ew di bin tesîra sêrê de ne. Him. Te got sêr Bernard? Hê ew nexuya ye. Na. Ew xwe zû an dereng nîşan bide, ez ji wê bawer im, tedbîrên xwe bidomînin. Erê ez benê. Vê carê ez ê te bigirim Zara. Diego! Ha? Aa, o merhaba Bernard. Tu çi dikî? Dixebitim. Hemû derbarî sêrê de ne. O tu yê li dû şêlînker herî Diego? Şşşt! Min hê biryar nedaye Bernard. Tiştekî derbarê karê sêrê de min aciz dike. Gava ku tu biçî tu yê min bi xwe re bibî? Na, vê carê na Bernard. Ez naxwazim tekîla vî karê bikim. Ev şixul zaf xeternak e Bernard. Ev heq nîne. Tu her gav min bi xwe re dibî. Ji min re nebêje zarok. Min bibexşîne ji bo ku min te aciz kir. Lolita. Bi rastî tu yekî penaber î Diego? Ha? Te randevuya me ji bîr kir? Randevu? Randevuya çi? Erê, her kes texmîn dike ku tu yê min vê baloyê. Tu difikirî ku wê her tişt şevê baş be? O erê helbet. Bi qasî ku wê şilenkeran ber bi xwe ve bikişin dibiriqin. Tu natirsî ne wisa Diego? Teqez ez ditirsim lê tu? Ji bo çi te min anî cihekî wiha xeternak û tu micevherên xwe yê herî bihadar bi xwe ve dikî? Aw! Oh, helma xwe fireh bigire Diego. Tu dizanî ku mirov her gav nayê şelandin. Kêfa min pir hat ku me dawetê baloyê kirine, ne wisa? Oh, xort, jin, bi texmîna min mara bi maf bû. Ez ê tu car wan fêm nekim. Ez sal jî bijîm na. Zû bike Lolîta, em ji vir derkevin. Raweste! Te ev tişt kir Evdal, ev cil pir buha ye. Ez xemgîn im. Ah, dîqat bike. Xwe di min nede. Diego! Ah! Çi dibe? Ah! Bi siya xwe baş bigire, tu nikarî ji min birevî. Diego! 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 Diego tu li ku yî? Terka min neke! Ew direve, wî tu hîş, çi tirsonekek e. Zara. Çi? Zara. Ev Zara ye. Ez li benda wî bûm. Tu yê bimirî Zara. Zêde baş nînî Zara. Em ê bibînin. Spas dikim Zoro. Tu baş î? Erê, spas, ji bo te spas. Ez kêfxweş bûm. Karê min bi te neqediya Zoro. Li wir e zû bikin. Ez ê bigihîjimê. Bisekine. Tu girtî yî. Tu qediyayî. Wî bigire merivno. Ez texmîn dikim ku min şansê xwe revandiye. Ew winda bû? Ew winda bû û çîrok jî rast in. Ew sêrbaz çi bû jî? Erê, ez ne bawer im ka ew sêrê bi kar têne an na. Lê ez dizanim ku tu îşev pir bedew î. Ah! Ew Zoro ye, wî bigire! Zoro! Çi qehremanek e! Dawiya wî nêzîk e Lolîta, xem neke û wî bihêle ji hêviya min. Ah, hûn leşker vekêr in. Zoro zêdetir pêwle ye. Ez ê vê qîzê bi kar bînim da ku Zoro bigirim. Cezayê Xwedê Diego, ez tu car bi Diego re derneketime derva. Wî cilê min tîj kir. Ew têna serê xwe reviya. Ew ne baş e û min bi rêbiran re rû bi rû hişt. Ew pir ji Zoro ne baştir e. Zoro qehremanekî ye. Lolîta pir hêrs bûye. Ma tu dizanî em ê îja çi bikin Diego? Diego? Aha! Hı? Ev ew e. Tu çi difikirî? Erê ji min re hemû tam wek hev dixuyên û. Ez dibêjim ku ev kêr e ku rêbirê şeva din hiştibû Bernard? Ha? Tu dixwazî bêjî. Ew dibêje ku ji vê kêrê re şirîkên dibêjin û kêra avêtina ku ew tê bikaranîn ji bal nincayekî ve. Tu dibêjî ku nîncayekî heye ku xwe li daristanê li cihekî vedişêre? Erê, ew dikare ku xwe nîşan nede û bi sêrê însanan bi seya wan ve bide bizmarkirin. Sêra nîncayê. Him, lê nînca li Japonyayê dijî ne wisa ye. Ji bo çi ew hatiye vî welatî? Tu difikirî ku ew li pey çi ye Diego? Tu dizanî? Xwezîka min bizanîbûya Bernard. Erê, ew şeva din ji te re viya ne wisa ye. Belkî ew naxwaze ku rêya xwe nîşanê te bide, tu çi dibêjî? Na, em wisa bi hêvî bin. Ez hîn jî bi te neqediyame Zoro. Ez texmîn dikim ku min şansê xwe winda kir. Armanca wî ez bûm. Wî xwe wek şirînkar nîşan da ku min bixapîne. Gelo hema ew di serî de dahfik bû. Ha? Lolita! Tu çi difikirî li ser tiştên ku wê şeva te kirin Diego? Wisa direviyay? A, erê ew. Ez her tiştî dikarim îzah bikim Lolita, tu fehm dikî ew tiştekî wiha bû. Vegere vir, tu bi kêrî tiştekî nayê, tirsonek. Bisekine Lolita, aram be, ez dikarim îzah bikim. Ez ê bigihîjim te. Vegere vir. Lolita bisekine. Min hewl dabû ku wî hişyar bikim. Aniha xwe tev nede, ji kerema xwe restî. Diego, te yê nikariba. Bi rastî ev tiştekî pir rind e. Ji kerema xwe re behsa wê neke. Ew hemû qediyan. Tu dikarî xwe niha biguherînî. Helbet. Dûr nekevin xortno. Ha? Min bibexşîne ez benî. O Hecî Sûka, te em tirsandin. Ew cilê ku te vê sibehê ji min re anîbû amade ye. A, ji niha de çiqas zû? Hacî Sûka mirovekî pir jêhatî ye, tu dizanî? Ez pir bi şans im ku min ew peyda kiriye û wî jî qebûl kir ku ji bo min bixebite. Hacî Sûka, navê te pir ji rêzê nîne. Ev nav navekî Japonî ye. Cihê ku ez jê hatime. Ha? Diego. Ev ew e, nînceyê rêbir. Qet delîla me tune. Tenê em dizanin ku ew ji Japonyayê hatiye. Ez ê li tu wî bim. Temam. Lê bi dîqet be. Ev e tu diçî. Hadê Figaro. Ha? Ev ku ve çû? Bê îmkan e, tu delîl vir tune. Û di dawiyê de zora bi dûr ket. Ez li bendê me ku tu vê carê bi ser kevî. Divê ku tu zoro têk bibî û gava ku te têk bir. Tu yê min paş ve bişînî Japonyayê. Lihevkirina me ev e. Him, xem neke. Mîsoger ez ê te baş ve bişînim. Dibe ku malbata te mereq dikin, ne wisa Hachisuka? Ev ku ve çû Figaro? Ha? Ev erebeya Raymond e. Ew li van deran çi dike? Ah. Ha? Divê ku tu xwe mirovekî pir bi şans bihesibînî Hachisuka. Hek ez nebûma, tu yê niha di bin deryayê de bûyayî. Baş bû ku wê rojê keştiya min ji wir derbas dibû. An tu yê ji mesiyan re bimayî. Ji bo ku te jiyana min rizgar kiriye ez ê çawa spasî te bikim fermandar? Û aniha ez wê şansê didim te ku vegerî Japonyayê. Ez bawer im ku tu yê bi ser kevî. Wê ji min re bihêle fermandar, ez ê sozê bidim te, îşev dê Zoro bimire. O na, divê ku ez vê ji Zoro re bêjim. Lê em li benda çi ne? Divê ku tu bi lez tiştekî bikî. Ane wê Hachisuka te bikuje. Tu dizanî ka Japonya li ser nexşeya dinyayê li ku ye Bernard? Na. Li vir, ez ê nîşanê te bidim. Em li vir dijîn û ev jî Japonya ye. Wow! Ew ji alî wî alî dinyê dinyayê hatiye Diego. Rast e. Ji bo çi ew ewqas rê ji dûr hatiye? Ez nizanim Bernard. Em dizanin ku malbateke wî li Japonyayê heye û em dizanin ku ew dixwaze vegere cem wan. Hachisuka teklîfa ku Raymond jê re bike red bike û wî ew qebûl kir. Tu dixwazî bêjî ku Hachisuka mirovekî neqenc nîne? Na, min nexwest ez vêya bêjim. Lê Raymond wî bi kar tîne. Hachisuka çi dike? Ew fermana Raymond bi cih tîne. Şansekî wî ya din tune ye. Te fêm kir Bernard? Lê ew ê li kuştina Zoro bigere. Tu yê niha çi bikî Diego? Divê ku ez ji bo wê bifikirim. Ow! Diego! Hey, bêhna xwe fireh bigire Bernard, ji bîr neke ku Hachisuka nizane ka Zoro kî ye. Heya ku dernekeve meydanê, ew nikare wî bikuje. Niha ew nikare. Him, baş e. Ez ê nîşanî wî bidim, ez ê bi xwe vî nînjayî têk bibim. Çi? Li wir bisekine. Baş e, ev zorê piçûk e. Lê binêre. Wî dayne an na ez ê bikujim. Lolita! Oh, tu wî jî nas dikî, baş e. Ji Zoro re bêje divê ku ew îşev bê daristanê an ew ê dê tu car wê nebîne. Kêfa min jî vê agahiyê re hat. Ha? Vegere wê berde! Wê berde! Û, ew! Tu ku tu dikarî bigihîjî min. Min siya te xist tafikê. Tu nikarî xwe tev bidî lê hember sêra nînja hewldayiyan tu bi kêr nayê. Lanet li te bê. Ha? Bravo Zoroyê biçûk! Zoro! Spas! Diviya bû ku tu tenê nehatayî vir tu dizanî? Bê aqiltî ye. Xemgîn im. Oy Zoro, di dawiyê de tu hatî vir. Zoro, destûr nede ku ew siya te bigire. Xem nexwe. Guhdarî bike. Ha ji kêran hebe. Lê çi dike jî li çavên wî nenêre. Çavên wî? Hmm, rast e. Temam. Zoro! Zoro ew ê siya te bi kêran bê zeftkirin. Ha! Xwe tev nede. Kêran bavêje. Bi tavilê vê qîzikê berde Haçî Sûkasan. Tu tu çawa navê min dizanî? Dê çi be niha? Ez kujerek im. Min hewl da ku te bikujim. Niha divê ku tu jî min bikujî. Ji bo çi tu nakî? Ji bo ku tu kujer nînî. Te kesî nekuştiye ji bo wê. He? Te dixwast tiştekî bikî da ku min bikêşî meydanê. Lê te nekir. Li cihê wê te hîpnotîzmayê hilbijart Hachisuka. Te çawa ev dizanibû? Oh, tu nizanî ku ez der barê nînjutsu de xebitîme. Bi sêra girtina siyan, bi dafikê, ew hîpnotîzma ye. Hîpnotîzma? Her gav teklîfeke wî heye. Ew siya te bi erdê ve bizmar dike. Tu nikarî xwe tev bidî. Loma tu bi çavên wî hîpnotîze dibî. Ji bo ku ez li çavên te binêrim, min bi te re şer dikir. Min guhên xwe jî digirtin û min dengê te nedibihîst. Him, tu pir bi aqil î Zoro. Hachisuka-san, bi rastî tu naxwazî însanan bikujî ne wisa ye? Yekî zor da te. Rûmet ji bo Japoniyan pir giring e. Te fermanê Raymond bi cih danî, loma te xwe serbilind his dikir ji ber qenciyên wî. Ne wisa ye Hachisuka-san? Zoro? Zoro, ez, tu yê, tu yê bi min çi bikî? Ez dixwazim ku tu karê xwe yê baş bidomînî. Heke tu wî cilî nedirû, dê serê min di belayê de be. Lê Zoro! Ew qîz zehf bi hêrs e. Tu pir rind dixuyê Sitî. Ah! Ev cilekî pir xweş. xweşik e. Te yê din bi min da jibîrkirin. Ez kêfxweş bûm ku min ev bihîstî. Hacîsuka ji nişka ve de ji vir çûbû. Ez bawer nedikim vê biqedîne. Oh, ew yê ku te behsa wê ji me re kiribû. Erê, ew zirarekî bû ji bo me ku ez dikarim ji we re bêjim. Ez hîn jî mereq dikim. Min ji we re gotibû ku Japonî mirovên pir bi rûmet in. Wî bi qedandina vê cilê ev îspat kir. Tu çi difikirî Diego? Oh. Rind e ha? Rengekî pir rind e. Ma hemû tiştê ku tu bêjî ev e? Ango cilekî rind e ne wisa ye? Qesta min ne ev bû zarokno. Oh, tu ji tiştekî fam nakî Diego. Ew. Tiştekî rind ji wê re bibêje. Tamam Diego, di dinyayê de zemanê te pir e. Tu tenê difikirî, hemû fikir yên te ne.